Em hinekî behsa gundê we bikin. Ev gund kî ava kirî? Mesela kî bandek tu derece çê dikî vedigere. Evet. Pir baş e. Tu nayê gundê me. Wala ser çava. Em derbas malekê bû jî ama me çawa derbas bî me nerî. Kuturka dikin, şemburaka çê dikin ne? Tu diçî kuja gundî dibêje ya ile jehrê dibirin ya bîrûvê dibirin ya ile nexweşîkê ya jî dermana ile çê dikin. Ji Efrîn heya Dêrîk em digerin. Yani em derin kuja gundî yek dibêje wala em xwe pezê xwe derman dikin. Jê fêm dikin yani hinkî tecrîba wan ê ji bavpîra girtin, cûda girtine. Berê rojê bi bêjingê nayê girtin û gotina têkevê navbera du lêva dikevê navbera du gunda. Temaşevanê me ezîz dema we xweş bê. Em îro bernama Ax Welat bi si kîlometr berê xwe daye başûrê bajarê Qamişlo. Du gund li vir hene jê re dibêjin Mişêrfê. Mişêrfa biçûk, Mişêrfa mezin. A biçûk Kurd in, a mezin jî Ereb in. Bi rastî jî gelek gund li herêma Cizîrê bi navê Mişêrfê tê naskirin. Me meraq kir em derbasî vê gundî bibin. Ev gund bi rastî jî zû de dest bi xwendinê kirine. Dibistan di sala 1958 de hat avakirin. Gelekî ji vê gundî berê xwe dan xwendinê. Yanê binê em bêjin zanîngeh qedandine. Bûne tuxtor, bûne hendezyar, yanê bûne parêzer û di milê çandinê de jî gelekî pêş ketine. Temaşevanên me bi rastî jî dixwazim tişkî li ser vê gundî bêjim. Yanî em bêjin ji destpêka şoreşê de geleka berê xwe da vê gundî. Cebet Nasra em bêjin DAIŞ bû her kesî berê xwe da vê gundî lê xelkê vê gundî dev ji xaka gundê xwe bernedan, ti cara ji gundê xwe derneketin û dest dan destê hevdi û Alîkariya hevdeh heya roja îro dike. Temaşevanên me bi me re bin. Vê heftê em ê wa bibin gundê Mişêrfa Biçûk em ê bi hev re nas bikin. Lê kerem bikin. Temaşevanê me, em li gundê Mişêrfa Biçûk ne. Spasiya miletê gund dikin. Ew jî hatine derdora me. Bi rastî jî gelek îro xweş e, rûk derketî. Em derbasî sala nû bûne, sala 2025 lê bi rastî jî heya niha ti baran baş nehatî. Ne? Na. Ne. Merheba cara. Ehle û sehle ser çavan û bi xêr hatin. Tu sax bê. Em karin te nas bikin? Navê me Ehmed e. Layê Şêx Mûsê Hecî Osê me. Kunya me Yûsif e. Ser çavê min. Mamoste Ehmed, em hinekî behsa gundê we bikin. Ev gund kî ava kirî? Ev gund kalkê me ava kirî. Hecî Osê ava kirî. Ev gundaya navê Mişêrfa lê kirin ji ber gi di nav mintîqak erebî de bû wilo dihat xwestin gi vî navî lê bikin. Niha gundê derdora we hemî ereb in e? E ereb in. Tenê wî kurd di vir de ne? Tenê di vir de kurd in. Erê. E wekî de. Di kijan salê de wîn hatin vir? Ya jî kijan salê de we gund ava kir? Tarîxa avakirina gund di 1937 de ye. Hatine vir. 37 de. 37 de. Kalkê te ewil hat vir? Hatiye vir. Dema hatî berê gund hebû lê li wî ava kir. Na, gund tune bû. Ev mintîqa hanê exlebê emlakê na teb'ê mala Nîzamiddîn bûn. Ji xwe re kirrîne, bi kirrîn ji wana û ava kirine. Wextê ke ava kirine teban mintîqe giş ereb e. Wî çaxî tirs hebû, ew hebû, eşîrtî hebû, dewra va tişta hebû. Di miqabil wêna de destê xwe avêtin mervê xwe. Mervanê xwe li xwe civandin û ji bo gidgund de karibin qewetik hebe yanî. Berî bên vir wî li ku derê bû? Berî ku bên vê dekê wî çaxî em tune ne teban belakin li Helebîkê bûn. Ew li ku yê? Helebîkê gundê Tilzehe bû gundê Agûlê ser riya Gidire Hesekê Tilberek di wir Rojavayê we. E. Li wê dekê ew gund li Helebîkê bûn. Heta ana li Helebîkê dewsa xaniyê kalkê me wana heye. Helebîkê gundê wî bû û wa navê gund lê kir. Belê. Dema hat vir li vir çi hebû? Mesela em bêjin bîrek hebû ya av hebû? Li vê dekê av hebû wek golekê jêr digotin, bi erebî navê wî Xedîr e. Digot piçik av derdiket ji binê erdê jî ka netîca barana bû, netîca tişkî baranê zêde bû ka wilo dihat ew gol dimeya. Digot sal jî ser dizîvirî hîn ew gol hebû. Yanî hîn av tê Pezê xwe danî wir. Pezê xwe datanîn, av dan dikirin, pezê xwe av didan, ew dikirin, wilo kirin cê wa hebû dorî ca bîr kolan e. Bîrê gi avê jê vexwin. Di mala de giş bûne xwedî bîr. Bîrik kevn heye li terefê gund li aliyê xerbî. Ew bîra hanê bi kevira pêçayê ji kevn la yezal ew bîr mewcûd e. Av tê de heye? Na. Leenno mistewa avê di binê erdê de daketiye. Ema wext ke ji wexta ez giyamê de di emrê xwe de ino av di wê bîrê de hebû jê jî dikişand. Dema em bêjin kalkê te hat vir bi tena xwe bû lê birê wî mesela em bêjin zarokî wî bê re bûn. Dema ku hat vir ew û birakî xwe ne. Navê wî na Ebbas e, kalkê me Ebbas e. Ebbas birê Hecî Osê ye. Ev nîviyê wî nayê Ustaz Ebdulkerîm. Yanî du bira bi hev re hatine. Bi hev re hatine. Ema bi wana re kî hatine îca? Xezûrî wî hatine. Xezûrî wî na ê mala Meleûnî Ziwar dibêjin. Teban ewana vê talî erd merdê xwe giş firotin. Cemaet kêde erdê wa kirrî. Ew cemaeta ke erdê wa kirrîn û bûn malikê erd bi dû wana de. Teban hîn qismik ji wana milkê wa hîn heye li vir. Ema exlebê qismê wana erdê xwe firotin. Êge erdê wa kirrîn Hecî Osmanê Ferso û Hecî Eliyê Ferso birê hevdû ne. Malê wan jî di gund de ne? Lê ten. Di gund de ne, zarokê wan di gund de ne, tev di gund de ne, şirîkan in û meriv in jî. Na wî ji kûjan eşîrê ne? Em mehsûb in li ser eşîra Qerqatiya. Lê cemaetê me dîtirkê gund teqrîben ez karim bêjim eşîr têd pêde dibin, çilo têd pêde dibin. Ê me bi xwe em Qerqatî tên hesêb. Cemaetê me qismê mala Ferso Omerî tên hesêb Dêrcemî ne. Dibêjim kir çawa? Ema ew jî meriv in. Hecî Osmanê Ferso zavê kalkê min bû. Me tika min li cem bû. Ew û birê xwe jî hatin, ketin dewsa vanê dide. Ew bûn şirîkanê gund. Û ê apanê me yê êdî Tirkê. Apanê me mala Hecî Ebdulqadir in, mala Hecî Ûsiv in, bavê Sed Ebdulkerîm. Hîna ê mala Mela Ûnis Miştergo milkê wa jî di gund de heye. Hinik ji wan a ne giş. Gundê we çend mal ne? Gundê me Teqrîben tedada wî na ana 23 mal pêde dibe. 20 23 mal tişkî wilo. 20 23 mal tişkî wilo yî. Dema vê taliyê malik dî jî hat gund. Ew jî ke bûn xwedî erd tê de. Mala Seyid Husên ji wan ar dibêjin ev seyid in û ev ê di Omerî ne û ê me em qismê Qerqatiya ne. Lê bi nîhayê em giş merivê hevdû ne. Baş e. Di gunda oda mîvan hebû? Hebû e. A kê bû? Oda kalkê me hebû û bi dû de rehmetiyê bavê min bû. Bavê te navê xwe çi bû? Bavê min navî Şêxmûsê, Şêxmûsê Hecî Osê ew muxtarê gund bû. Baş e. Di gunda wîn debara xwe bi çi dikin? Debara gund li ser zîraetê, çandinî, jiyan dibûn û pez xwedî dikirin. Yanî pez jî hebû, çandiniya wa jî hebû, debara xwe dikirin û mûrê wa dimeşiyan. Av heye, em bêjin bîrê nav erdê ne. Bîrê vê taliyê Ewil destpêka êna bîrê kwîr gi av bidin wilo bikin ew tune bûn. Vê taliyê bîr kola ne. Ewel yek di mintîqê dik bîr kola rehmetiyê bavê min kola. Dû re zarê me dika me kolan, mala Hecî Osman, wana jî kola. Dû re apê min kola, bavê Stad Abdulkerîm wana ji xwe re kolan. Ê debara wa pê dibû yanî. Umûrê wa ev in. Baş e, gelek spas. Ez werim ba mamoste. Mamoste ez werim ba te jî. Helo sehlen ser çava, gelkî bi xêr. Yekemîn mamoste di gunda tu derket, ne? Erê wela ez bûm. Ne. We li ku derê xwend? Min li gund xwend, li vê de. Sala em dor 19 zaroka çêbûn û medrese tune nebû û li gora dora gundê me jî tune nebûn. Rabû xalê min û gundiya xurfak li vê de çêkirin ji bo bikin kirin medrese û çû terbiyê got mielîmkî bînin mielîm got wela mielîm tune ye. Yekî sefê pênca anî. Sefê pênca pê re bû. Xalê min got va evê han sefê pênca ye got hima wî nabe. Em tev jî sefê yekê bûn. Hema dada baba ji me re digot û elmuhim meşiya. Ev sala 58 di. Ev ne. 58. Îca wextê medresa me çêbû. Li va gund ev gundê dora me tev di ji Mişêrfa, ji Mihcera, ji Bawe tev di dihatin gundê mala Huran hemû jî dihatin vê medresa me. Û û deverên dû jî bûbû wek şixulê wek tu bê çi camiekê tu çêke û çawa tulab ji ji muhafezata tên ji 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 deverê dûr jî dihatin. Xwedê ji talibek li Hilêlîkê bû li vê de dixwend. Yek ji gundê Reşo bû dixwend. Yek ez te dibêjim zarokê mala ê mala Hesen Silêman. Keçik û xwe lawik û keçik xwe xwe. Her du jî cem mala xalê min diman û her yekê cem malkê diman wilo û li gund wilo dixwendin. Medrese tune bûn bi car kêr. Misî dihatin vê Erê hemû jî dihatin vê de. Di 58 de. 58. Wela min lê xwend sefa yekê heya sefa şeşa îca çûm beled min xwend. Mamoste Abdulkerîm niha tu kujan ser tu bû mamoste? Ez sala 76 de. 76 tu bû mamoste. Û 86 li vir bû mielim. Ez çûm eskeriyê û li gund min dawim jî tayînî. Di gelek geriya li gunda jî. Erê wela. Li bajar. Wela bajar jî ez çûmê. Bajar jî bû mielim. Ji niha zimanê Kurdî, ji xwe zarokê me hemî bi zimanê Kurdî. Ê bi Xwedê eme Kurdî weşaxê tune bû. Bes ana heye. Erê ana ka heye. Baş, mala we ava be. Ê te jî sax be. Tişkî zêde bêjin? Erê wela zê bêjim tişkî zanî nû meîşet li gund ana ka gundê me yanî got edet sukanê na tev divegerin belkî heftê heştê mal hebin. Ji xeynî 10 mala 12 mala tişkî wilo vê de nemanin. Hemû çi dirin dû meîşeta xwe meîşetê dir meîşet li gund erê li vê de tune ye. Ê me ez dixwazim ku inu terîqa vê ziyareta we inu qurûdna bidin xelkê ji xwe bîr mîra bikolin ku xelk bi erda xwe bi erda xwe bimînin. Anaka ku erdê me heye û deh çewal erdê me heye beş jî ka şire ye. Wellahî ava heya anaka baran nehatiye. Ve wextê ku wextê ku qurûda bidin. Yani piştgiriya çandinê were kirin. Musaadê bikin. Wê erd wê xelkê erdê xwe bibînin, wê avdanê bikin, wê şixul çêbibe, wê kar çêbibe. Belkî xelkên dûr hebin jî bên ser erdê xwe. Ama inşallah. Dengê te jî dere gişta. Erê walla yani dixwazin wilo ku qurûda bidin xelkê ji bo vê taqa şemsî û taqa şemsî ni'metek ji Xwedê ye. Va anaka di mala ji gundê me li vê de çêkirinin şixulê wa baş elhemdulillah. Yanî ne motor, ne mazot, ne tiştek li ser to rokê ye. Yala belkî kerebe çêbibe. Ê wala hacet tiştî nebe. Ê wala kerebe çêbinî çêtir e. İnşallah yala. İnşallah. Mala ava be gelek spas. Ser serê me. Gelek spas bu jî. Gelek spas saeta xweş. Temaşevanê me, em li gundê Mişêrfa biçûk ne. Namê derbas cem xurtikî ji vê gundî bibin. Li vir jî ew jî karê gundikê, hesinkar e, nizam ka çi karê dike jî em ê bi hev re jî nas bikin. Merheba ji te re. Quwat bê. Çawa ye tu baş e? Navê te bixêr? Sîrac. Sîrac. Kê navê te kir ev? Bavê te dayika te? Bavê min. Çi mehna wê ye? Sîrac ewel şî di Qur'anê de hatî zikirandin. Erê. Bîma enu bavê min melakî melak bû. He, navê xwe çi bû? Dîn Mela Ezzedîn. Mela Ezzedîn. Erê. Navê min Sîracuddîn e. Sîracuddîn. Murekkeb e, Sîracuddîn. Bavê te sax e? Emr dayî hezar. Rehma Xwedê lê bê. Miriye te be. Ew mille bû yanî? Mellê gund bû gelek va gunda meletî kir yanî. Çend sal miletî kir? Emrê xwe giş teqrîben hema piştî wek dibêj ji destê. Mamostê xwe xelas kirin yanî wek dibe xericîn derketin ew jî gunda û veger. 50 salî bû Ez bêjim e. Rehma Xwedê li be. Miriyê te be. Erê em werin ba te tu çi karî dikî li vir? Kesî berê şetek kar dikir hebû li gunda? Li vê de na. Na tune bû ne? Na. Tu tenê bû. Baş e. Niha tu çi dikî? Walla tiştê meselen Derîk xera bibe em çê dikin, em derîkî ji xwe çê dikin. Çêtir e ku em herin pera lê bidin. Em çê dikin, em şixulê xwe, em destê xwe dikin meselen. Çi karê me hebe, xerabûn hebin em nabin cem Salih em karê xwe pê dikin. Baş e. Qedînin yanî qedandinin. Yani mesela niha em bêjin bi rastî jî gelek însan di gundan de hene dibêje em kar dikin bê pere. Ne? Yani çi nexweşî bê em bêjin çi derman dibê, çi kar dibê. Ê te çawa ye? Yani nû dibêje warid dibêje yani qeza te. Wardê me îtîmada me ser tişt nadin ne ser va karan e. Yani mesela em bêjin kî tiştê xatîne ba te tu çi dikî bê pere. Tamam muqabil vir jî heye li vê dekê mesela li karin di gund jî hene kesin karin din dikin em şixulê hev diqedînin. Êka ereba wî heye bi te re bê mişwarekî yani dan û standinek heye yani millet hevdi radike her yek karekî dike tamam alîkarî hevde dikin gundê me ê me temîz e pişkî hevdû girtin heye em alîkariya hev munasebata de gelekî em dikin ev tişkî baş yani îctîmaî em el vê dekî li vî gundî e. E baş e gelekî baş e. Niha em piraniya em bêjin ev tiştê te ye. Kanî em werin vir jî. Ev mîtûr e ji bo Em weld bi îtîbar em di bîdayeta ehdasa de kerebe du sala ji her me qut bû. Erê. Molde tune bûn zehmetî avê me kwîr in. Me molde kerîn ji bo avê. Ji destpêkê de rastî me ji dûr av tanî. Heta ew sal gelkî xedar bû berf hatin. Heta me berf dihilan me kom dikir me îstemal dikir me dikir av. Dû re ca me welde kerîn heta me karê xwe pê dikir tiştê kehreba. Ana me kirine taqa îca em reyîhîn ana. Baş e. Çixan tu kenî me rojî behsa karê xwe bikê? Ev piskilêt ne, ev çi ye? Ev ê te ne lê xelkê ne? Na ê min e ê yanî motorkî me xerab ê cîranakî em em çareser dikin meselen. Tiştê tu pê kar dikê çi ye li vir? Yanî ana ev molde xerab bibe ez ê kişî vekim ez ê çêkim yanî. Erê. Wekî din? Welde bin, qiflin xerab bin, ez ê derîkî bifisilînim, şibakakê me çêkin, meselê wilo kehrebak etlik ketê dê em çêdikin. Yani gund giştî de. Mesela kî ban te te derê jê çê dikin vedigere. Evet. Pir baş e. Tu nayê gundê me. Walla ser çava. Em teşerif dibin. Em teşerif dibin. Tu xeyrî te kî bê em hazir in. Evet sağ be. Gelekî baş e. Çiqa mirîşkê we jî li vir hene. Erê wala. Mirîşkê te ne? He. Li vir jî nanê tenûrê çê dikin. Ey sêlê çê dikin. Biborîn. Ev ji xaniyê ê we ye. Ev wekîlî çi na? Ê me heywanatê de yanî tiştêk. Pezê te jî heye. Pezê me jî heye. Baş e. Kam her ba nan jî dikin. Kam her wir jî. Kerem bikin. Nanê tenûrê. Ew biborî nanê sêlê. Hingî tenûr serê me de dibêje tenûr. Ey rast. Te dî straneke dibêje Min bêrê ger nanê sêlê. Tu wê zanê? Na walla. Firavîna li ber palê. Şev bêrka me derbas dibû. Bi çêrûka pîr û kalê. Merheba Quwat Bijara. Hûn çawa ne baş ne? Navê we bixêr? Navê te? Nadiye. Navê Wîn merheba ji te re. Çawa? Niha tu zanî piraniya me herêma we nanê tenûrê lê dixin. E. Ê we sêlê jî lê dixin. E her du. Ne? E. Her du. Eyvallah. Ê baş e. Niha piraniya em bêjin nanê sêlê zû zû nakin ne? Na. Nakin. Na. Dilê min dirê carê ya münasebata di daweta di eza di di He. mêvanek merobê Erê. em çê dikin. Baş e. Quwet be cara. Rastî jî niha tu zanê li tu li Kurdistanê biger piranî em bêjin nanê tenûrê. Nan nanê tenûrê li Efrînê dibêjin diraqile. Li Kobanê dibê diraqile. Li vir bê tenûrê. Ê nanê sêlê rastî jî li herêma Cizîrê gelekî hindik çêdibî ne wek qisa. Li Efrînê gelekî çêdikin. Heta stran li ser wê çêbûne der. De baş e quwet be jara. Mala ava be. Sir çavêm gelek xêrê. Ser sera. Saata ve xweş. Temaşvanê me, em li gundê Mişêrfa biçûk ne. Em derbas malekê bûn jî ema me em çawa derbas bûn me nirî. Kuturka dikin, şembûraka çêdikê ne. Merheba ji we re. Ahlen ser Navê te bi çavê xêr adê? Navê min Hacîce ye. Tu ji gund e, bûka gund e? Ez bûka gund im bes ez ne ji gund im. Tu ji ku derê? Ez hîtim bûm mala bavê min hatin Qamişlê û ji Qa- mala bavê min Qamişlê. Yani ev mala te ye? Ev mala min e, mala zilamê min e. Ew jî mêvanê te ne, çiyê te ne? Ka? Ev Xwedê ev jî bûka min e û bi Xwedê ev jî bûka min hema bûka apê min e. Bûka apê te ye? Eh, Navê ev jî wan- cîranê min. E, navê wan çi ne? Ev navê Xezalê ye Eh. û ev jî Foza ye. Erê. Eh. Ji ku derê ne? Gundê Şêrfayî Eh. li wir mizewic e. Erê. Eh, û ev jî qîza xalê min ji Ewlê ye, mala bavê li Ewlê. Eh, baş e. Yadê tu çawa ye, tu baş e? Baş in, tu sax bi Xwedê Navê te emrê bi te. xêr? Navê Iftîxar. Ser çavê min. Mala te jî li gund e? Ez li vê derkê mizewicim. Tu bi xwe ji ku ye? Ez bi xwe ji Hermê Hesen im. Mala Hecî Çol im. Ser çavê min. Çavê te neyê. Tu çend salî te tu li gund e? Ev 25 sal. 25 sal. Eh. He. Em ji wan napirsin, ji ber ku em naştexilin. Ku em naştexilin, ji ber wê em napirsin. Kêfa wa îmamê çi bêjin? Em saxiya we dixwazin, serkeftinê ji we dixwazin. Em dixwazin bêj kerem kerem kerem. Ev cilê te jî xweşik ne? Erê bi Xwedê cilê me yê kurdî ne. Kurdî ne ne? He. Hûn jê re dibêjin çi van re? Em jê re dibê qutkê çox. Be daweta tenê li xwe dikirin. Daweta li xwe dikirin û ana jî bi Xwedê ana jî li xwe dikirin. Ana jî xwe dike. Tenê jinê temen mezin xwe dikin. Ê bi emir mezin. Ê bi emir mezin. Em jî keçikê niha van li xwe nakin. Ê bi Xwedê keçik li xwe nakin. Modelê di derketine. Erê. Erê rast e. Xwe taybet em jî daweta da, Newroza da, şahiya da wan li xwe dikin. Erê. Niha we got em şembûraka çêdikin û kutilka. Erê wele. Ne? Wîn xwarina we her çiqas wîn çêdikin vê xwarina? Xwedê her dilê me bijî em çêdikin. Yani heyvê carekê, mesela sarê carekê. Na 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 heyvê çar pênc carî em çêdikin. Erê. Xelas em ê timî bin mîvanê te. Wey ser sera û ser çava û bi tevê û mêvanê tevê û bi gişaviya ahle û sehle. Ey sabe. Wala çawa em derbas gundê we bi ku dayikî ya me şembûraka çêdikê em dixwazim herin bawê. Ser çava û gelkî bixêr. Ey sabe yani. Niha em bêjin xwarinê berê gelekî xwarinê kurmancî hebûne. A niha em bêjin îna xwarina berdewam in îna dikin. Xwedê em berdewam û em çêdikin jî. Erê bi Xwedê. Niha em bêjin çi xwarin mentiqa we vir heye? Mihşîne, meyîre, em cederage, hebnîske, a bav û kalê me bûne wilo bû. Şamborekin, kutilkin. Ev em çêdikin. Tirşik wan çêdikin. Tirşika em çêdikin. Tirşikê berê û goşt û birinc û tu zanî yani. Yani çi xwarin hebê Em çêdikin erê wan em çêdikin. Berê dawata de xwarin çêdikin jina bi xwe çêdikin. Çi xwarin bû mesela mijin? Çi xwarin bû? Dema dawata gir gund çêbiba. Jina çi xwarin çêdike? Di kurê xwe li vê dekê li gund zewicandin. Erê. Yek jê em di çêlek şer jê kirin. Di çêlek? Erê. Û ê di jî heywan me şer jê kir û me goştê xwe çêdikir û me nanê sêlê diweziand li gunda û ê me jî çêdikir em jî nanê sêlê çêdikin. Me çêdikir û me xwe gundiyê xwe gişt eziman dihat xwarin. Yadê berê dawet çend çend roja çêdibû li vê gundî? Çend roja? Sê roja li def û zirnê dixistin. Erê. Sê roja li def û zirnê dixistin heya bûka xwe tanîn û jê pê vî xilas dibû. A te çend roja bû? Xwedê a min nayê bîra min. A min du roja bû ne? A min du roja bû û el vê tembûrka han xistin. Def û zirne tune bû. Def û zirne. Luks bû mala xezûrê me luksa wa hebû berê dizane. Luks pê xistibû. Berê dawet sê roja, çar roja bûn. Ne? Sê roja li def û zirnê dixistin û dawet ê berê wilo bû. Îca ana nadî çêbûn dirin nadî bê paqij. Sê çar saeta. Sê saet. Erê wele, erê wele, erê wele ya bû wilo. Baş e. Te got em werin ba we jî. Bi xwe te got gundê we Hermê Hesen ne? Ne. Dawetê cem we çawa bûn? Dawetê cem me jî wilo bûn. Ew jî rokê hine bû û rokê dawet bû û xelas dibû. Kê stran digotin? Jina stran nedigotin? Na wela jina stran nedigotin wî gavî. Ew jî dî Sib Hemedê Remo bû, Evdilqadirê Remo bû li dawet dadixistin. Seîd Gabarî bû. Erê dema stran digot dema bûk hene dikirin. Kê digote stran? Erê berê pîreka ser distra. Pîreka ser di henê. Kanekî ji me re bêjin çi digotin? Digo hinayê hinayê hineş hina Bexdayê destê bûka me gewrê hine sor lê nayê. Ewlo digot. Ka yadê tu jî? Wala ez nizanim bêjim. Ka kî jî zane? Henê wînin teştekin. Henê bînin teştekin. Nijî û şekir lê lêkin. Lê destê zamkêkin. Lê bêlê zavêkin. Ew bû. Erê. Ev bû. Ay dengê we sax be. Sax be. Em ji bo te lo dikin ha. Em tu carî me nakin ha. Em jî zarokê we ne. Erê wala Xwedê we bi ser ser ha bi ser çava. Yadê em werin va ku Tirkî we navê çi dixin nav? Xwedê goştê. Ka ne ka kanekî nêzî bike. İşte be. Goştê pîvazê. Erê. Û bexdûnisê û tebelatin derman merman em dixinê bizan. Erê. Û didin ser xazê. Em datînin em ava xwe datînin ser xazê û cam dikelînin. Ê got qelandî bixwe ji xwe diqelînin. Ê got kelandî bixwe ji xwe. Rastî jî her herêmekê nakelîne ha. Taybet em ê jî herêma Cizîrê ez dibînim dikelîne. Ha deverê din nakelîne. Diqelînin. Ten diqelîne. Diqewirîne. Tevî qelandin bi erebî ye, kurmancî diqewirandin. Erê zimanê. Erê. Şamborek we got, niha deverê din jê be semsak. Ê bi Xwedê şamborek jî ê me em hez zê dikin em sêla xwe datînîm hinka dibrêjin û em hinka diqelînin. Îca kêfa xwe ê got lê ya bijê wilo bi xwe ê wilo. Destê we sax bê, rehmet dê bavê we bê. Rehmet dê bavê te jî. Em gelek spasiya we dikin. Em jî gelekî Saeta we xweş. Saeta te xweş te hatî. Saeta te xweş. Sax bê. Tu hat gundê me tu bû mêvanê me ser sera û ser çava. Gelek spas. Merhaba cara yadê. Ahla û sahlan. Hûn çawa ne? Hûn ser çava û sera hatin. Oy saxbe. Saxiya we em baş. Fedla Xwedê re em baş in elhemdulillah. Xwedê sihet baş e? Wellahî îdareyê ma siheta vî emrî te bihîstî ku baş be. De Xwedê rehetê bide. Xwedê. Hema wa ez ser nikê xwe dirim li mêja xwe dikim. De Xwedê qebûl bike. Xwedê rehetê bide. Xwedê te û zarokê te û hazira bihêle û elhemdulillah. Sax be. Yadê tu jehrê dibirî ne? Hinkî jehrî dikevin û gepek nan didin serê wa aniya wa. Xwedê qebûl bike. Erê. Em kam dest navê te çi bû? Alan. Alan. Navê te? Xêrdîn. Ser çavê min. Mala te ye va? E mala. Ne? Erê. Darê te jî hene, darê zeytûna jî hene. E va elhamdulillah darê zeytûna hene. Darê tirî hene. Darê tirî hene û tu sax be. Fedla Xwedê gelek heye. Elhamdulillah. Yadê em niha te jehrê dibirî. Berî te kî bû? Te ji kê girt? Berî min ca bavê min bû. Ciya bavê te. Navê xwe çi bû? Helîmê bû. Helîme. Navê te jî Eliyeyê? Eh Eliyeyê eh. Ser çava. Ser û çav ne îş. Sax. Em ji çend sal tu jehrê dibirî? Ê bi Xwedê me hema em bîrwer bûn pîrka me dibirî û xelk dihatana keçikê min li Qamişlon jî wa alem tê cem wan e. Yek û yek maşallah ji ber destê wan. Bes wele em ji nema gelkî yanî nema pîş pê dikim. Destê min têşin. Serê min têşe. Û Xwedê cebar bike Rebî ji her kesî re û ji me re jî. Sabe. Keçikê te çend in e? Keçikê min neh bû. Neh. Û lawik? Sisê ne elhemdulillah. Xwedê gişta bêle. Xeyredîn û Husên û Mihemed. Xwedê ê te jî bihêle û tu sax be. Sax be. Niha bêje zarokê te hemî jehrê dibirin. Erê ma ê ku her bava ji destê wa dirin. Erê. Elhamdülillah. Elhamdülillah. Niha bêje dema yek bi jehrê kevê were bate. Ne? Tu çi dikî? Am nanê te dibate. Ne? Ngepik nano hawlo bidim bidim la ser. Erê alan jî dibateyî. Allahumma salli ala Muhammed ya Rabbi bi destê Fatma nebiyana bi destê me ya Rabbi Xwedê vê jehriyê ser te hilî. Ya şefa ya efa. Sê carin. Erê. Xwedê û dirin û nema nema nexweşin jî nema vedirsin jî elhemdulillah. Ew tenê. Vê gepa nan tê bide heywan tê. Wilo jî. Yani gerek ew bide tu bidê pez. Ez bin ew bin bidin heywan kê. Bidin pezekî heya ew rehet. Heywan kê bi bavê ber. Di kijan demê de mesela min ji kijan saetê de tên vate. Î wala ma. Lê xem nake. Çi wexta ku diyêşin tî. Zarokê gund giştî tên vate. Rebî zarokê gund nekevin beraneyên. Erê erê ê mezin bin biçûk bin yanî tê. Ê ku jehrî. Û gundê derdora we? Na bi xwedî. Na derdorê me kes ereb na. Kî tê ba te? Gundî. Yani em bijin ji ku derê heya ku? Ev gundê me ev gund. Yani tenê gundê we tê? Te digot ji Amûdê tên? Ew keçikê min li Qamîşlonê. Derin wir. E Qamîşlonê hera gitê de yê cimî hera tên cem wan. Li ku rûniştine Qamişlo? Xwedê yek li Hara Xerbiyê û yek li wê Tel'a Hilêrîkê ne li Hilêrîkê bin cehdê re ev cihê Yani giştî wan nas dikin yani. Ev nas kirîn nas. Baş e. Wekî din derve jehrê te tişkî din dikî? Na bi Xwedê. Ew. Na wala tişkî din. Xêredîn Sagê ew jî çi dikî Xêredîn? Mîrovê. Ne? Kabar ba te. Bi rastî jî ev tu zanî di nav Kurda de Tu diçî kuja gundî, dibêje ya ile jehrê dibirin ya bîrûvê dibirin ya ile nexweşîkê ya jî dermana ile çêdike. Tu diçî kuja gundî Kurda. Berê heval ser çava hûn hatine serî de gelekî bi xêrê û destpêkê de ez gelek silavê xwe li diya şehîda bavê şehîda dikim û bi xêra şehîda em jiyanê jî dikin. Belê. Hevalo ji bo bîrovê Qinyata seyîdbûnê wilo pê tê yanî bîrov her kes kar bire beş ji bo xatirê û seyîdbûnê tên. Bîrov çawa meselen deqî sor çêdibe di laşê însan de ku de be bi derziyê ez dibirim taban. Derziyê. E bi derziyê dixetitînim ez wilo derzî dikim. Bi emrê Xwedê dire. Dire yanî rehet dibe. Tenê derzî tu çawa dikî? Ê bi xwedî derzî wilo ez xet gelek min ji ser banga derzî jî wilo ez xetitînim hedê wê tedî ew dimeşê wilo vedibe ez hedê wê disekinînim. Hedê wê bîrovê. Ez wilo sekinînim heya wilo libê xwînê têr derdikevin. Piştî wê na Ez nîvê wê jî wilo xet dikim. Ê temam dibe emrê Xwedê Teala. Na pir pif dikir. Ez hinkî wilo bê mane dûr wecê ez hewlo wek tifkê biçûcik e. Ew gerek bigîniyê. Ez bigînî laşê wî ew bîro. Û rehet dibin. Û rehet dibin e. Yekî ku asarê bimînî jî çarşeman dî tê. Yanî ez bil'adê çarşemê dibirim. Her çarşemê. Her çarşemê. Bîr û baweriya Kurda di roja çarşemê de. Bîr û baweriya Kurda em dibêjin ana me kirî înê bes ke a Kurda heqîqî çarşem e. Bi hezarê sala de. Bi hezarê sala de. Her miletekî rojek wan heye. Rojek wan heye. A me bi xwe a Kurda çarşem e. Îca em di nav miletkî de eyşî ne me kiriye înê yanî. Bes a heqîqî çarşem e. Belê. Ji Kurda re yanî. Belê. Niha em bêjin gelek tên ba te. Gelek alim tên cem min. Bi Xwedê carna hinik ji hin kar dibêjin, carna hinik ji bajêr tên. Ez wana jî nakim. Bîkûn hinkî ji mentiqê ji war dibêjin ya wilo tên ez ji war dibirim. Destê min dirim, destê Xwedê Tealayê. Baş e. Em bipirsin niha di gunda kesî din başqeyê we heye? Bîrovê dibire ya Na, bi Xwedê kesî di gund heye. Ya jî tişkî din çêdike? Heye, ew jî metikek me ye, ew jî seyid e. Ew jî li gund heye. Ew jî ji ber destê wa dirim bes ne bi derziyê çêdike. Ew çawa dike? Wilo wek arî lê dike, hinê lê dike, nizanim tişkî. Ew jî awa ye, ew jî xetet awa ye. Bes ew jî hema metka me ye. Em seydê bê cirman in ew jî û ez jî yanî. Çawa? Tirba bavê ava serê girê birê wê biraziya Seydayê Hecî Mûsa. Ew li ku ne? Mala wa li vir. Li vir li gund e? Li gund e. Bes Seyîd tirba bavê va li virê û apê wê Seydayê Hecî Mûsa li Sîha. Baş e. Seyîd Seydayê Hecî Mûsa radişt avê destê wî didime ya. Baş. Em gelek spasiya we dikin yadê. Mala we ava bê. Wey tu ser çava hatî. Xwedê kêmasiya we nedê. Gelek spas. Xwedê bavê te ser çava hatî. Û ev emniyetik me bû ku me te bidî te ser çavê min gelekî min hatin sax bê. Ehla û sehla gelekî bi xêrê. Û înşallah Ez recayê dikim ji cemîê Kurda her çar parçeyê Kurdistan ku Kurd bibin bira û destê hevdû bigirin ji bo xatirê ku Bibin yek. Bibin yek. Berê birane bes bibin yek. Berê birane bes bibin yek. Yanî her tişkî bavên piş xwe em îro bibin yek. Lê ino tiştek hatî pêşiya me divê em bibin yek. Ha, çi sîfet ez bi çi sîfetê girêdayî bim kîja hizbê giş wek hevdûn im giş birê hevdûn in. Divê em tiştkî bavên piş xwe em giş bibin bira. Di wecihê dijmin de taban. Erê baba rast be. Sağ be. Gelek spas. Sağ Tameşvanê me, em li gundê Mişêrfa biçûk digerin, lê niha mîvandarê Doktor Ebdulxaliq. Merheba ji te re. Merheba û gelekî bi xêrê û ser çava hûn bi xêrê hatin. Tu sax bê. Tu tenê doktor e di vir de? E, li vê derdorê ez tenê me. Anaka neh çêbûnê bes dûr in, ne nêzîkî min in yanî. Bes di gund ez tenê me. Tu tenê, ne? E. Niha ji doxtoriyê te re çi dibêjin? Bi erebî dibên beytarî. Beytarî. Kurmancî? Kurmancî tenduristiya sewaltiyê. E, tenduristiya sewaltiyê, ne? Sewalê. E. Bi kurdî xweş e. Bi kurdî xweş. Ne? E, zimanê dayikî, zimanê dayikî xweş. Erê wala. E. Doktor, ev çend sal e te doktor e? Ji not û yekê di. Not yeka da? E. İnşallah temenê te temenekî dirêj bê jî. Sax be, sax be. Rastî jî karê doktora zehmet e. Taybet em bêjin na bê hêvarê bê, sibe bê, kengî dem ne wext ne awî ye. Na na na. Ne. Wextê te ne milkê te yî. Ne ne milkê te ye. Em di daweta dihatine. Em di eza dimeşiyane. Yani govendê digire da gotinê ka were. Eza eza rehmetiyê bavê min bû cemaetkî ez birim. Rehma Xwedê li bavê te bê. Navê xwe çi bû bavê te? Şêx Musê Hecî Osê. Xwedê rehma Xwedê kê. Sax be, sax be, rehma li biriyê te bê. Çentê te bi te re timî? Çentê min bi min re yê, derman di xurişka motor de yê. Berê siyare bû, siyare min taban DAIŞ bir. DAIŞ? Eh, DAIŞ siyare min bir. Rastî jî ka vê çîrokê ji me re bêje. Te me ji fanê me. DAIŞ hat vir, Cebhet Nusra hat vir, ne? Berê. Û kî hat? Ehrar, Ehrar hatin vir, Cêşa Hur hat vir. Her kes berê xwe da vir. Lê tiştê herî baş Miletê vê gundî dev ji gundê xwe bereda. Tirka gundê xwe nekirin na. Ti cara Ev li halê xwe pêdar bûn, samit bûn, ev li halê xwe mêrxascîk pir zor e. Heta bêjin rejîma Be's heya ber vê li vir bû. Eh li vir bû. Ne. Eh. Li vir bû rejîma Be's me dev ji gundê xwe berneda. He. Dema digotin rejîma Be's hinekî leşkerê wan li Qamiş û yanî vê herêmê Ev derdora wê bû eh. He. Yani heya berî vê bi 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 20 roja em nikarin hata bana ver. Na. Ulu. Ne. Ana bine çiqasa milet serbest. Alîkar mer dîkê me jî kê ev gotin rast. Dengê dîk. Rastî jî dema sibaha dengê dîk tê çiqa xweş dibe. Pir. Ne. Ji xwe xweşbûna gunda di va çîroka de. Ne. E. Dengê sewala, dengê paz, dengê dîka, dengê çûka, dengê kevokê berî. Belê. Belê. Pezê te jî heye. Elhamdulillah. Û çêlekê te jî hene. Û mirî jî hene. Mirî jî hene. Û bi xwe jî tu doktor e. Belê. Ne. Tu diçî her cîkî. Her cî. Hêvarê be, siba be, nîro be. Tune yî. Dibê êgê bibe bi ereb dibêjin dibê êgê deva xwedî bike û derê xwe bilind bike. Xelas te ev kar kir. Eh. Ana gundîkê me heye Sîrac, mîkanîk meseleyê nîvê şevê berê sibehê nikare nikare ez ezra xwe bixwazî yanî. Xwedîkar nikare ezra xwe bixwazî ê devê deriyê xwe. Camê re. Divê divê ba. Erê rast e. Ji xwe em bêjin gelek miletê me rastî jî xwedî pez e, xwedî sewal e. Dema tu diçî ba wan bûne nûftixturik. Hingî tecrîba wan çêbûne. Tecrîbe. Teşrîbeyê derman e, zanî pê heywana wî jehrî be, wê dermankî jehrîyê bidê, zanî pê ginepixî yê, wê dermanê nepixê bidê, wê mesela bidê, wê bilo bike, wê ber bayê xwe rabe. Ana gundîkî me heye Xêredîn Ebû Bîlal textor e. Ez îtirafê pê dikim textor e. Ew ji bîrovê dibire. E, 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 ne bîrovê ne, a pezê xwe, a sewaldarî. Pezê xwe. E, e, pezê xwe ew derman dike, ew lo dike. Erê. Gelek te dî min dîne em li Rojavayê Kurdistanê digerin, ji Efrîn heya Dêrikê em digerin. Yani em denû kijan gundî yek dibêje wela em xwe pezê xwe derman dikin. Jê fêm dikin yani hinkî tecrîba wan ê ji bavpîra girtine, zû da girtine. Tecrîba wî şexsî reştî ji bav û kalê xwe jî miro heqê cemêra winda neke yanî ew jî karê xwe dikin û. Ema we xandiye A, mesela me di xwendinê de yî carê. Wan tecrîbe girtî, we xwandiye, mielim çûne ber. Berê. Ne. Berê. Na em bêjin gelek ew jî di gunda de gelek nexweşî hebûn bi destê dayika rehet dibin. A, ku di malbata me de ana zerdik, zerka zaroka û xirtik, xirtik. Ew bi erebî jî dibêjin sual dîkî. Ev ji ber destê mezinê me çû. Em jî anaka cana jî nîvê şevê ba me dikin. Zarokê xirtikî ketî em ê xirtika we bibirin. Belê. Doktor gotin tu dermanekî din jî dikî. Ê kurmancî. E dixtoriya kurmancî. Dixtoriya kurmancî jî dikî ne? Ka çandê xwe din alîkî ji bo destê te jî nikî rehet bibe. E. E. Ka ji me re behsa wê dermanî bike. Tu çi çêdikî? Xwedê pirê wê giyayî. Bizirin giyayê. Ana mesele însan heyê heywanatê wî mene wî ê zilamtiyê piçikî zeîf in. Derman heyê gem qewîn bikin. Pîrek mebayidê wê zeîf in. Em qewîn dikin jê re. Mesela şekir. Eh mesela qelewbûnê. Mesela zeîfbûnê bi xwe însanekî tim zeîf e dibe xêz dixwazin piçikî wilo goşt pê laşê min. Erê. Yani ê zeîf xwe dixwaze qelew bike, qelew dixwaze xwe zeîf bike. Bi xilqeta Rabbê Rabbê xwe nerazî ne erê. Ê kin dixwaze xwe dirêj bike. Na wala ew zehmet î carê. Ew zehmet e wana. Yani ev nexweş em ê ji vê dermana hemî ba te hene. Elhamdulillah. Ji fedla Xwedê e. Ev derman tu bi destê xwe çêdikî? E bi destê xwe çêdikim. Mamoste mesele di kûdekê de yî. Ana piştî gi YouTube intişar bû di nav elemê de pira got ez û ez û ez û ez. Na ême ji bav û kala de yî. Pîrka me diya rehmetiyê bavê me rehmet li hezra te de be. Ew textorê kurmancî bû heta zarok di malzarokê de xwar dihat diedila. Pirê xwe me jê girt. Metikek me hebû mesela çav heta mesela spîkê û Navê xwe çi bû? Metika me Emşa. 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 Miriye tevda bijî. Yani mesela me bav û kalî. Yani elmek Erê. E kevne torî me xwe girtî. Ev di tişê din jî bi xwe te zêde kirine? Ev êş nexweşê şeker. Xwendin jî xwendin jî kê heyî mesele heyî. Ev nexweşê şekir dermanê wan te bi xwe çêkir. Ew çê dikin. Ji xwezayê ji tebîetê çê dikin. Ji tebîa. Mamoste grûpkî me heye. Ew grûpê me teqrîben dor 26 hebane di muhafaza Hesekê de. Em alîkar in bi hev dor. Yanî ez tişkî keşif dikim, min tecrîbe kir, ez elmetî wa dikim, ew jî kê carkê dua îca em diemimînin ser grûba xwe bine ev karê hanê, ev derman, ev bizir, ev giya, ev giya wilo yî. Gelekî baş e ev. Ji xwe giya hemî li vir dibê lê ji derve dikirin. Mina pirê wê li cem me yê. Cem wê. Eh. Pirê wê li cem me yê. Ê baş e. Rastî jî çiqasa merik kanibê li kêlek miletê xwe bisekinê wek qasa baş e. Ji xwe yanî gundik wek welatekî ye. Yani dema gundik alîkarî hevdi bike dest bidin hevdi çawa min ji gundê we. Çawa we maşallah gundê we alîkar hevgirtîne maşallah. Yani bilin herkes kî hat vira nikin derbasî gundê we ba û ji ser xaka xwe jî dernekete. Me xwe parast û hêm xwe diparêzin. Xortên me bi şev derdora gundê me digerin, civatê wana, meselê wana saetkê diwa derdor digerin na xwe diparêzin, parestinek mirov bi şeref ji ber wan. Yanê û alîkarî hevdê dikin, karekî yekî hebê alîkarî hevdê dikin. Rê bav û gersayandina herîkê bi berê zemanê berê bênderê pûşe bûn, xortê gund zilamê gund hevdû kom dibûn. Ne cencerekî hebû dera sê yanî me giyan cercera elme me negiya êdê. Me nedît. Me dîtin bes me ne me kar pê nenî. Yanî danûk bê çi hebê milet alîkarî hevdê dikin. Erê. İnşallah. Gelek spasiya te dikim doktor. Pir spas ji we re gelekî bi xêrê û ser sera û ser çava hûn hatin. Sax be. Bînerên ezîz em jî spasiya we dikin heya niha hûn li ber bernama Ax Welat bûn. We temaşe kir. Me bi hev re gundê Mişêrfa biçûk nas kir. Wî jî xwe amade bikin em werin ba we jî. Li vir jî em dibêjin car din 2025 li we pîroz bê, salek xêrê bê li ser miletê Sûrê tevahî. Bi xatirê we.